Sebxêr hatî, ser çawa re hatî? Sax bim mamosta. Destpêkê de piçekî behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike, li ku hatî dinê, kîngê hatî dinê, li kîjan bajarê, piçekî behsa vî bike ji kerema xwe. Mamosta ez Behîce Dînçer, bajarê Geverê me yê Celemêrgê. 1966an 66an de Xwedê da me, Geverê Xwedê da me. Heta du salan paşîngê hindek bajar dîtir göç kir van deran jîm. Niha jî Vanê. Niha niha tu li ku dijî û çi dikî? Vanê de ez memuretiyê de evek teqawut bûme. Mal de gel nivîsî dixwe rojê dixwe derbas dikim. Pir baş e. Çend kitêbên te hene, çend berhemên te hene? Dikarî behsa kitabên xwe bikî ji kerema xwe? Du kitabên min hene. Yek ya yekemîn Bir Sevda İki Yürek ya duyemîn jî Dicle'nin Taşları. Kitabên min tirkî ne, min tirkî nivîsiye. Ya sêyemîn jî ez niha kurdî dinivîsim belê mixabin min negihande fuarê. Înşallah çend mehdî paş an salek dîtir dê derkevît. Pir baş e. Pirtûkên te bêtir çi ne û ji kîjan weşanxanê derdikevin gelo? Pirtûkên min ev her du jî ya jêr jî derket Amedê. Ser çi ne? Ser jinan, ser qehre, ser axê, ser coğrafya me, Mezopotamyayê, ser zarokan, ser zilmê, azadiyê, ser hin der. Saet xweş. Bêtir helbest in ne wisa şiir in? Her du jî helbest. Pir baş e. Tu dikarî ji me re helbestekî xwe bixwînî? Ser seran belê Tirkiyê ya min bixînim. Kirek. Ya duyemîn de ez bixînim. Dicle'nin Taşları. Belê. Bila helbestek kurt bixînim. Seni zikrimde, ben seni gecenin karanlığında değil, Mem'in zindeki sevdasının zindanında. Ben seni güle konan arının kanadında değil, aslanın sevda, aslının sevdasıyla yanan Kerem'in küllerinde. Ben seni gözlerimin akıttığı yaşta değil, fikrimde yarattığım zikrimin odağında bulurum ey sevdam. Saet xweş. Baş e, di pêşiya te de te got xebatek min î din î jî dikarî hinekî behsa wî bike û projeya te ya kurdî kîngî em piçek behsa wî jî bikin. Ez evekayê piçekî çirokayê dirêj e. 2019 de fuara Amedê ez carê pirtûka xwe ya yekemîn de satim. Hingî tirkî bû. Min zînda şirîkî dixwe hemûyan zimanê dayikî kurdî taxit. Vê demê ez gelek xem hem xem ketim hem jî bi xwe bi xwe min gelek şerm kir. Zimanê xwe yê dayikî bo çi tam nizanim. Niha jî ekît min hene kêmasiyek min gelek hene belê min pêşiya wî nehêla. Piştre vê derê min xwe ehd kir. Gawa ez lêre zivirîm çûm belê Na coğrafyayê de, na malbatan de bavê min rakir got hûn çine mektebê bila larê mealiman sikraya xwe nebe tirkî hîr bibin. Mixabin sikra me bo tirkî bilind bû, bo zimanê dayikê jî newî bû. Bo hindê min ehd kir. Ez gava zixirîm dê çime qursan larê mamostan. Kesîn zimanê xwe hîr bibim. Seda hêbetê xebitîm niha pirtûka xwe ya sêyemîn kurdî ev jî helbest e. Min nû kiriye înşallah dê bibe mesere. Belê me her miraz înan de ci. Saet xweş. Mala te ava be zor spas. Ez jî gelek spas dikim. Sağ ol.